Bi sedema bombebarankirina firokeyên Tirkiya ji bo ser hin navçeyên Herêma Kurdistanê bi taybet jî li sinûrê parêzgeha Duhokê, bi awayekî berçav rêjeya geştyaran kêm bûye li wan cihên geşt û guzarî. Welatî jî dibêjin, li beriya van topbaranan ev devere di tijî seyranî û geştyar bûn û taradeyekê xelkî li van cihan jî kar dikir û dahatekê baş bi dest xwe vetîna. Lê van topbaranan xelk bêkar û bêzar kiriye. Bardo totan, mîsil totan, ev menteqet ereba xir totan geştorî dibê tona wêrê. Menteqo gelî. Yanî cih nebû eke tu roja ez bixa çû bû wêrê cema yanî cih nebû tu çû rinya xwarê. Welê totan. Vê gave here berê xwe dê tu çaw nefera nabînî lê menteqê. Yanî welê hate şev û roj teyra li hindav. Û nêzîk menteqê me jî den. Yanî gelek nêzîk û ev çanda berî fetreyekê comerek hate kuştin yê rêkonî. Berî berî wê jingey birîndar bû. Vê gavê li bajarê Duhokê ihtimalem dehan sedan otel vê gavê hatine ezîlkirin, xwaringehê hatine ezîlkirin, dikan gele tesîra lê hat lê hate kirin, nîvek ji van dikandar îcara xwe nederexin. Heta ew menteqê êdî jî mesela menteqê Şêladze û erdê ku Yanî xelkek ji xwe tirsit ku yanî firokê Tirkî bên lê bikin. Ew menteqa jî hemiya xwaringeh lê hebûn, xelkek çû wêrê tişt kirîn û firotin lê hebû. Ew vê gavê ew hemî nemaye. Rêveberiya geştyarî jî li Duhok dibêjîtin her cihekê aramî û tenahî lê nebîtin. Çi geştyarê navxweyî bîtin yan derekî bîtin, Qesta vî cihî naket û vê yekê jî kartêkirinên mezin li ser kertê geşt û gozarî kiriye li sinûrê parêzgeha Duhokê. Qeza Amêdiyê ve û li hindek deverê ser qeza Zaxo ve ku gelek ji wa ciha cihê geştyarî ne di masterplana me de hatine tomarkirin jî ku piştevaniya wa ciha bête kirin. Guman tê dîne bûye palderekê gelekê nerênî, gelekê xirab bo bizava geştyarî li wan cihan. Dîsa bûye palderekê wê yekê jî ku xelkê we gunda bi xwe bi xwe jî bi dilekê aram û tena neşê biçite ser cih û warê xwe avedan ket yan karê xwe yê çandinê pêre pêre vebe. Hîvîdarîn bi zîtirîn dem ev arêşe eva peyda bê ku kartêkirin berjewenda giştiya xelkê Herêma Kurdistanê kirî ev kartêkirine nemînî tu rewş bi şêweyeke normal bizivirite. Berdewamiya bombebarankirina wan cih û deverên ser bi parêzgeha Duhok ve weke Rêveberiya Geştyarî li Duhok dibêjîtin, nêzî 60 sedê kartêkirinên xirab li ser kertê geştyarî kirîne û gelek xelk bê kar mayne û zerarên mezin yên madî jî geştîne van cih û deveran. Eve ji bilî zerarên giyanî jî çi kuştin bîtin yan jî birîndarbûn bît. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.